Vedigerin cem mêvanê xwe Farûq Hec Mustefa, rojnamevan ji Entabê wê bi me re bê li ser mijara hilbijartinên Tirkiye, Parlamentoya Tirkiyeyê ku îro dest pê kirîn. Mamoste dema te baş bê. Alo. Mamoste Farûq heger deng tê te? Mamoste dem baş, destpêkê pirsa min ew e, gelo hilbijartinên Tirkiyeyê, Parlamentoya Tirkiyeyê û encamên wê, wê bandora wê li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê hebe, heger hebe wê ew bandor çi be? Bi rastî yanî ev hilbijartina a niha çêdibe yanî teban a heftê hezîrana de jî ya çaxê girêdaneke mezin girêdaneke mezin yanî ev hilbijartina di rewşa hundirî a a çi a Rojava be jî çi a Sûriyê be jî xelkî me yî Ereb pir yanî hêvî dikin ku AK Partî ew ya li ser keve, xelkê me yê Kurd jî piranê wan yan bi çavekî yên dixwazin HDP bi ser keve. Bi rastî her du yanî her du teref jî ew ya li ber çav in bi nisbet Rojava û bi nisbet Sûriyeyê. Hêvî ew e jî ku ev her du yanî hêzên hane ku çavê Sûriya lênin Karibin ino yanî proja a aştiyê wana yanî wana yanî serkeftin a wan be ji bo ku proja aştî bi destê her du ew her du aliya were çêkirin. Çimkî ku proja aştî were çêkirin hem di yalî Rojava de jî wa tiştên nû ev ku were çêkirine çimkî di dawiyê tevî AK Partî yan bi mana ino hikûmeta AK Partî li yanî Yanî bi şeklekî heta bi sîlehê jî li da ber xwe li Rojava çi li Girê Spî de û çi li Çemê Feratê jî yanî bîtirî yanî emeliyeke ên leşkerî jî rabû. Yanî bi rastî serkeftina her du partiya û ne bes serkeftin girê girêdana serkeftinê bi projeya aştî re Wa ew ya yanî fayda xwe li Rojava jî hebe û li Sûriyê jî hebe. Di nerîna te de kîjan ji qezenca Kurdan e li Rojavayê Kurdistanê ku ser bikeve di hilbijartinan de? Bi rastî qezenc qezenc bi Kurdan girêdayê. Qezenc em yanî bi mana xelkê Rojava em hêvî dikin ev ya tecrîba tecrîbake mezin e ku fî hal HDP karibe înxîrat bibe di muesesatê dewletê re. Wa ew pro yanî bi mana wa ew tecrîba belkî tesîra xwe li wa hediya hana heyî wa yanî bi mana arê yanî bi şeklekî yanî arê de yanî bi xelkê bi mana şurekayê xwe yan hêzên ê siyasî ê din ez min belkî wa tesîra xwe hebe yanî bi mana em ji merhelake neqil bibin ji merhelake şabewî ji merhelake gelêrî her merhelake yanî bi mana muesesatî Wa ev ya tesîra xwe hebe ez dê belkî şeraketek heta ala mistewa yên di navber Kurdan bixwaze Rojava çêbibe. Belê mamosta. Kerem ke. Belê mamosta pirsa min ya din yan ji aliyê din ji mijarê li Rojavayê Kurdistanê Encûmena Niştîmaniya Kurd jî piştgiriya xwe yan ji ew jî dixwaze HDP bi ser bikeve. Gelo ev helwest çawa tê xwendin di jêr ew nakokiyê bi hêz yê di navbera wê û PYD'ê de? A bi rastî ev yanî di berpirsiyarî heye, berpirsiyariya ku ev yanî Encûmena Niştimanî Kurdî ew ya berpirsiyara ku xwe netewî heye, çimkî yanî bi mana hdp em bibêjin nebêjin ev ya nêrînek yanî bi mana ev ya Yanî baskekî yanî netewî ye, yanî ew ya ji ji hêviya ke netewî tê ev yek. Ê ditiya yanî têketina yanî em bibêjin HDP ji parlemanê de wa bimîne tesîrek xwe pozîtîf lê rewşa hundir li ser yanî li ser têkiliya PYD û têkiliya yanî Encûmena Niştimanî û partiyên niha me dîne ê di nav ne di nav PYD de wa ew ya Yanî bi mana înîkasek xwe pozîtîf yanî bi mana înîkasek xwe îcabî bi erebî dibêjin wa hebe ye. Lewma jî yanî mirahnat yanî bi mana hêviyek heye ku ino HDP karibe tecawuz bike ev yanî eqeba mezin ev astenga mezin a 10%. Çimkî yanî hîn em hîvî dikin Kurd giştî jî ku karibin bibin parçeyek ji parçeyên muesesata dewla Tirkî ji bo yanî bi rastî xelkê me hîdina nema karibe bi mana xebat û ewa xwe a li çiya û leşkeriyê û bi sîlahê bike. Niha zeman zeman e ku karibe merî xebatek xwe di hundirî muesesata yanî înxîraf di hundirî dewlete de were çêkirin. Lewma jî Encûmena Nîştimanî hêvî dike ku hedefa vexwe. Belê rojnamevan Farûq Hec Mustefa ji Entabê ti bi me re bû. Gelek spas ji bo tevlîbûna te.